Bi vê germayê em jinên tekoşer, jinên ku îro li qadên cebha de ne. Awazên Kurdistan li ser meqamê Rojavê Şoreşa jin Rojhilatê Kurdistanê li tevahî Îranê silav dikin. Em dibêjin jinên Rojavayê Kurdistanê îro silavdayîn û destekdayîna şoreşa jin li Rojhilatê Kurdistanê dike bi duruşmeya Jin Jiyan Azadî bi bilindkirina şoreş bi rihê şoreşa jin em şoreşa jin jiyan azadî Bi ser bixînin, em bi hev re yekîtiya xwe xurt bikin. Bi yekîtiya jina em ê karibin yekîtiya tevahî netewa kurdî çê bikin. Bi em bêjin bi kombûna jin, bi şêwrên ku jin li dar dixînin, bi kongrê jina ku hatine lidarxistin, em ê karibin însiyatîfa yekîtiya jinên kurd çê bikin ku karibin li hemberî desthilatdariyê, li hemberî dagirkeriyê em karibin hest hêzya xwe û yekîtiya xwe û îrada xwe xurt bikin ji ber dijmin û desthilatdarî ji îrada birêxistinkirî ditirse, ji îrada jina ditirse, bi vê yekîtiya xwe, bi vê şoreşa xwe, bi vê hestên ku me şoreşa xwe pê bilind kiriye em ê azadiya xwe misoger bikin ji ber wê jî Carekê din bi duruşmeya Jin Jiyan Azadî em xwe bigihînin hev, em azadiya xwe bi ser bixînin. Her çarparçeyê Kurdistanê û belkî herî zêde li Rojava ku em piştgiriyê bidin şoreşa jinê ku Rojhilat çêbû, berî wê li Rojava çêbû, em karibin bibin yek, em karibin dijî şideta ser jin tê roj bi roj şideta ku ji dewletê, şideta ji her der li ser jin tê, em dengê xwe rakin, em bilind kin, em bi hev re bibin yek, em karibin şoreşa jin bi ser bixin. Kêm hatine çalakî li bajarê Qamişlo hatî li derxistin ji ber piştgiriya jinên Rojhilat Rojhilat û em vê şermezar dikin ev qetilkirina gel li Parîsê jî hatî kirin destê dewleta Tirk tê hatî em şermezar dikin. Eynî mane ew wek bê hunermend bûn, kesê sivîl bûn hatin qetilkirin. Ji bo mafê jinê em dibêjin her keskî ev dewletê tên jinê qetil dikin em şermezar dikin. Weke jina Jîna Amînî jî hat qetilkirin di dewleta Îranê de ji bo piçek porê wê hat xuyanîkirin. Em vî tiştî em em şermezar dikin û em refid dikin. Îro em derketin hemû jinê Rojava. Em piştgiriya hemû jinên cîhanê dikin û em dibêjin ku divê her dewletê hemû dewletê dinyayê cîhanê piştgiriya jinê bikin.